Hevkarê min Zerdeş Hemê li wir digel me ye. Zerdeş dema te baş be, gelo ew panelîst çi dibêjin? Yanî sedem çi ye ku mijara nivîsîna destûrekê nû bo Sûriyê hatike astengkirin û bi rê ve naçe? Dem baş hekar rêxistina berçav ya ragihandin û geşepêdana demokrasiyê dîdarek li vê derê encam daye. Dîdareke guftûgoyê ji bo destûra pêşeroja Sûriyeyê ku çawa ew destûra ku niha li Cênêf û hemî welatên dinyayê li ser kar dikin da ku bi şêwazekî akademî û mafê hemî pêkhat û netewan tê de parastî be. Li vê derê rêxistina berçav wek ku manî ziman ya û geşepêdana demokrasiyê bi amadebûna du endamên nivîsa destûra pêşeroja Sûriyê di nav hêzên rêxistina hêzên civaka sivîl de amade bûne ku endamek bi xwe di nav civatê de beşdar e, endameke din jî ya jin ku bi riya online beşdar e. Di heman demê de mîvanên li vê derê beşdarî vê civatê bûne, siyasetmedar in, nivîskar in, rewşenbîr in, penaber in. Dixwazim ji bo zanyariyên bêhtir birêz Farûq Hecî Mistefa bi xwe rêveberê rêxistina berçav ya ragihandin û Geşepêdana demokrasiyê de bêhtir ji bo bîneran behs bike. Kak Farûq spas ji bo vê derfetê di nav civatê de. Ji bo bîner bizanbin ev ne cara yekê berçav bi van karan radibe. Armanca sereke ji bo destûrê hûn dixwazin her bêhtir çi bikin? Bi rastî sê çar armancê me hene. Armanca yekê eleleqel miletî me yanî tew hindik miletê me zanibe ino destûr çi yê, qanûn çi yê. Ehmiya destûrê, ehmiya qanûnê di heyatê wan de bi çi rengî kanibin mesela mesalihê xwe, Pêşeroja xwe ew e xwe midxilê li destûr. Ku destûr fehm nebe milet nikane yanî mesalihê xwe pêk bîne. Va yek jî êdî tê emeliya destûrî te dît Cinêfê dimeşe û birkî nehî mehê jî cewla şeşa were çêkirin. Milet heta kurd yên çi çi cem milet heye? Milet çi dixwaze vê destûrê? Vê komîte çi dixwaze? Asya yanî em kurd te dî ji pêşiya ku wexta destûr çêbûyî de yanî bîsta de 1920 de heta destûra 2012 Kurd tê de ne amade ne, ne bi nav, ne bi nîqaş û ne bi tiştek. Yanî em dixwazin, yanî heta ku em ne tê de amade ne, teban nûnerê Kurda wir de hene lê kêm in, pir kêm in. Em dixwazin ino nêrînê vî xelkî û em karibin yanî bi şeklekî ji yanî em karibin tesîrê li li vê mersela mesarî hanî destûrî bikin. Yanî ev civata şêwirmendiyê yan jî guftûgoya ji bo destûrê li ser daxwaza kê hatiye encamdane? Ez bawer im mîvanên we jî ji derve û hundir hene. Kî ne mîvan in? Bi rastî me me daxwaz kiriye piştgiriya me teban yanî Amerîkana demî me dike vê mesele xarijiya Amerîkî û munezema dîtî wana ewana demî me dikin di vê mesele de û pê re jî erê endamê ê komîta a destûrî Enwer Mecenî, Semîre Mubeyed û belkî em karibin heta xebîrî ew ew xebîrên umemî hê nêv xwe Doktor Omer Hemadî ew ya jî me re amade bibe. Em bi hev re nîqaşê dikin ne ji bo bes yanî guftgoyê çê dikin. Yanî em dixwazin tewsiyat werin çêkirin, nêrînê xelkê bibin wek yek, du, du, sê em karibin bi komîta a destûrî gînin. Belê ev civata we dê heta kengî berdewam bike yan tenê ji bo îro ye? Di heman demê de piştî ku bi dawî bê hûn ê çi bikin? Yanî dê do. Xelek in, xelek in. Xeleka yekê hîro ye, xeleka didiya jî siba em dîsa jî pê dikin û mîvan in belkî dînê jî we hebin heta mersela la merkeziyê. Divê were nîqaşkirin, xelk çi rengî la merkeziyê dinêrê, endamê Lijnî Destûrî mersela la merkeziyê dinêrin. Çimkî yanî em Kurd nikarin bi ti songayegên, bi ti netîceyegên ille ku dewletek yanî şeklê dewletê bibe la merkezî. Heta bibe la merkezî divê karek jê re were kirin û em yanî xwe dibînin yanî berpirsiyar in ber wî karî ve. Ez pirsa dawî ji te dikim, destûra yan jî nivîsa destûra pêşeroja Sûriyê ji bo hemî Sûriyan bi tev hemî pêkhatên xwe giring e. Lê sebeb çi ye ku Kurd tê de lawaz in? Bi rastî ew tedexula îqlîmî û tedexula duwelî jî di meseleyê de ye. Yanî Astana dewreke yanî mezin lîst. Rejîm û û va qoweyê îqlîmî li hev kirin ku ribin Kurd Yanî bi şeklekî ino paş dixin. Niha endamê me tê de hene ne tenê ne di endam hene yek tedî a komîta Ferhadê û doktor ew ke Kamîran Hacî jî a komîta teng de ye. Lê ma yek nikane destek çepika lê naxe. Yanî em dixwazin em jî alîkar bin bi bi vê emeliyê re û birkî jî nûnerên me hîn. zêde cî bivin. Ez dibîn belkî wa zêde bivin ênî. Spas Sirço Ereb Ser yani. Birêz Farûq Hecî Mistefa Rêveberê Rêxistina Berçav. Yanî hekar ev kesên li vê derê amade dixwazim diyar bibe ku siyasetmedar in, nivîskar in, diktor in, mamosteyên zankoyan e, kesên serbixwe ne, penaber in. Yanî ew jî dixwazin xala sereke ku di destûra pêşeroja Sûriyeyê de mafên Kurdan tê de Parastî be yanî heta niha jî di nav aliyên siyasî de û civaka kurdî de li Rojavayê Kurdistanê tê behs kirin. Dibêjin di nav destûra pêşeroja Sûriyê de yan jî nivîsa destûra pêşeroja Sûriyê de hebûna kurdan gelek lawaz e. Ew jî dibe ku di pêşerojê de mafê kurdan li Sûriyê û Rojavayê Kurdistanê bi temamî nayê parastin. Belê belê spas Zerdeşt Hemê li Hewlêrê spas bo te mêvanê te.